سڵاوتان لێبێت لە بەرنمەیەکی تری ئێکس لەگەڵتان دەبم باس لە ڕۆژئاوای کوردستان دەکەین. ئێستا ڕۆژئاوای کوردستان ناوە ناوە دەبینین لەلایەن هێزەکانی ئۆپۆزیسیۆنەوە بۆردومان دەکرێت تەنانەت لەلای لەلایەن تورکیاشەوە بۆردومان دەکرێت مەترسێکی زۆر گەورە لەسەر ڕۆژئاوای کوردستان هەیە ئایا داهاتووی کورد لە سووریای نوێ چی دەبێت؟ ئایا تا چەند کوردان لە ڕۆژئاوای کوردستان بە یەکدەنگی دەچنە دیمەشق بۆ ئەوەی مافەکانی خۆیان بەدەست بهێنن؟ لەسەر ئەم بابەتە گفتوگۆ لەگەڵ بەڕێز هۆشەنگ دەروێش نوێنەری ئەنجومەنی سووریای دیموکرات دەکەم. کاک هۆشەنگ بەخێر بێی. زۆر سوپاس. سەرەتا باس لە داهاتووی کورد بکەین لە سووریای نوێ. بە تایبەتش با باس لە ڕۆژئاوای کوردستان بکەین. داهاتووی ڕۆژئاوای کوردستان چی دەبێت؟ بزانێ بڕاستی. پرسیارەکانم بە سۆرانی ئەکەم ئەگەر لێی تێنەگەیشتی دواتر ئەیکەمە کرمانجی. زۆر باشە ئەگەر سۆر سۆر کورمانجی یانی تێکەلاوەکەن. تو ئازادی. باش بێگومان شخوا دەبێم زانبن بڕاستی حەیان ها حەیا بێ یعنی وەختێ بێ کاتاک ئەستەم بە هەڤرە دشتەغلن ئەم کارن بێژن حەیان ها نەقشا سیاسی یا نەقشا سیاسی و هەر عەسکەری ژ جەم مژ یەنی دەبابی یەنی هیم تەمامی نکارن دیار بکن وێ یەنی وێ چلۆ بپێمانی ژ بەر حەیانها یەنی کەسێک خودی خەلفیاک ئرهابی دنیا هەمزانێ هێرش کرد دەسەڵاتک د هەفت هەشت نەه ڕۆژا د یانی bi vê hesaniyê hemî birûxe yanî menzûma wê dîfaî, çekê wê. Piştî wê em bala xwe dênê alûgor û kûlo vî rengî çê dibe ki serokê encûmena serokê encûmenê wezîranê rijêma rûxa gi ew jî hîn li Şamê bimîne û îca Ew encûmen encûmenekî dî ya desthelatekî dî Cûlanî gi navê Hikûmeta Înqaz bû li Idlibê ku parêzgaya Idlib bû. Wê hikûmetê îca bîne hikûmeta a rijêma rûxandinê îca teslîmî wê hikûmeta Înqaz gi a Cûlanî bike. Ev wetîre wilo adî heya niha gir em diqetê bidinê ne hêzik siyasî, danûstandirk ne li gel hêzik siyasî bûyî, ne li gel opozisyon opozisyona Sûrî jî ki beşik ji danûstandinê Cinêfê de bûn. Danûstandin heya niha bo kesar jî nebûyî. Baş e, ئەمە لە ڕابردوو تۆ تازە بڵێی تیرۆرست بوو یان تیرۆرست نەبوو ئێستا ئەو حوکمی سوریا دەکات. زانێ مەبەستم لەبر نەگۆل سەر تیرۆر یان نا مەبەستم یانی پیلانێک هەیە ئەو پیلانە حەیا نا هین دەبابیەت تێدەی ژ وەختێ هێرش بوویە حەیا ڕوخاندنا حەیا ڕوخاندنا بەشار و چوویانی ژ وێ وەختێ حەیان هاو تشتێن گل سەر عەردێ ژی دبێ ئەز دیست بێژم دەبابیک تێدەیە دنەرینا مدە سێ چار پەیامێن سەرەکی هەنە ژ ئەمریکا تێ ژ ئۆروپا تێ ژ دەولەتێ غەربێ تێن یەک دەسەڵاتێکی فراوانە بێ جێگای هەمە پێکهاتیێن سووری تێدە بێ مافێ ژنی تائفیەتێ تنە بێ نابێ پێوەندی لگەل ئیران bi taybet û ligel Rûsya hebe. Ev nameyên ji Koşka Spî tê û ji Ewropa tê, di nerîna min de ev wek hazirîkê ye gi em ji niv re yanî wek bê maweyekê dî ya fetrak dî gi bi rastî em karibin berê xwe bidin balî emeliyak siyasî. Ji ber gi niha em vî rengê li ber çav em lê binerin ana yek tak e. Yek deselat e, yek reng e, yek fikir e. Tişkî neh di Sûrî çênebûyîna eger vî rengî bûye. Baş e, dahatûyî Kurd çî debê? Baş êwe ئەڵێن بەو شێوەیە خوێندنەوەتان بەم شێوەیە بێ داهاتووتان چییە بێ؟ داهاتووی ڕۆژئاوای کوردستان چی دەبێت؟ ئەم چ گرنگی شێوەی ئێستا؟ بەرێ مە چ گرنگی؟ چونکە دەڵێن لە ڕۆژئاوای کوردستانیش ئەڵێن یەک ڕەنگە بۆ نمونە کورد کورد قبوڵ ناکا. زانێ بێ گومان یەک تشتێ گرنگ گەلکی ژ مەر گرنگ بوو دڤێ مەسەلێ de ڕوخاندنا ڕژێم بوو چوو دڤێ ئەمان ئیعتیراف بکن گ گۆڕانکاریک لە سەر ئاستی سووری هەمە بووی بێ گومان ئەو گۆڕانکاری بەشێکە. Ji gorankariyên gewre di Rojhilata Navîn û cîhanê cî bûye. Çilo mê karibin xwe hazir bikin ji vê gorankariya niha Sûrî çêbûye, peyama ser astên siyasî, peyamên ser astên eskerî xuya ye û diyar bû, zelal bû. Peyama eskerî ji xwe General Mezlûm wazih bû ku em amade ne guftûgo û danûstandinê li gel desthilatên Şamê bikin ne bes ew desthilat. Her hêzekî ke bixwaze seqamgîriyê, aramiyê, aştiyê bîne ji bo Sûrî û şer li Sûrî bisekinîne, bêguman em li gel in. Her desthelatek ya hêzek ge bi rastî karibe parastina mafên hemî pêkhateyên Sûrî bike, em li gel wê ne. Em li gel çi ne? Em li gel Sûriya ke lamerkezî be, demokratî be, Teedudî be, firehizbî be, cêgayê hemû pêkhatiyên Sûrî tê de bin û her mafên hemû wa pêkhatiya jî tesbît bibe di destûra Sûrî de be. Baş e. Wek wek amanc, wek daxwazî ev e. Lê ez dîs ji te dibêjim. Baş e. Ana Şam amade ye ev pirsyar. Baş e. Ew êwe ew gileyê li wan dekin waniye? Ew gileyê li xwedî êwe şekirê. Êwe bo nimûne. با لایەنی کوردی تر حساب بکەین ئەنە کەسە گلەیەک لە ئێوە هەیە ئەڵێن ئەچن لەگەڵ دیمەشق ڕێکەکەون لەگەڵ ڕژێمی بەشار ئەسەد ڕێکەکەون بەڵام ئامادەنین لەگەڵ کوردەکان کە ڕێک بکەون. برام li vir wilo. تۆ لە شوێنێک گوتت گوت ئامانجی ئێمە ئەوە بوو کە ڕژێمی ئەسەد بکەوێت بەڵام لە لایەکیشە هاوپەیمانی ئەوان بوون. زانێ تشتەک تنە بوو ناوێ واگێ ئەم هاوپەیمانی ئەسەد بوون. گەلەک کەس حەیا نها ڕاستیا vê muadelê nas nekirin. Ana ev alaya gelka gijmergo we çilo ala serxebûnê navê ala istiqlalê 1932 ya 32 ya 34 li Sûrî berz bûye. Wek agadarî yekem car li Dêrkê ew ale hat berzkirin û Hêza Parastina Gel YPK'ê di wextê damezrandina xwe de jî ew ew al berz kirdibû. Ew bo heqîqetekê êsta ez ji war dibêjim ev. A di dua destpêka şoreş li Sûrî bû berdewam me got me got şoreşa Sûrî. Her me digot şoreş. Berdewam me digot şoreşa Sûrî lê piştî sê mang çwar mang me bala xwe dayê ku tiştik navê nema şoreş. Tiştik hebû navê wê çaxê hêdî hêdî ji şoreşekî silmî aştiyane berê xwe da kuştin, berê xwe da xwînê li wir me got pêwîstik xeta sisiya hebe. Xeta sisiya ne rijêm e. Û ne tişkî navê opozîsyon. Ji ber rijêm wê çaxê hemî şerê bû ji bo karibe parastina xwe û berjewendiyê xwe û kursiyê xwe bike. Opozîsyon jî nav di qewsa dige navê xwe dikir opozîsyon, ew jî bû beşik ji ecindayên hêzên herêmî bû yanî li ber çav dinyê gişî bû yanî îmkaniyatên eskerî, pere, Cê taybet çilo ew meşq û rahênan bi wê opozîsyonê dikirin, ew jî li ber çav bû. Me got em xwe nagin beşik ji vî agirî xwe pê naşewitînin. Giringî ji ber çi bû wê çaxê? Parastina milet, rêkxistina milet. Rojavayê Kurdistan hebû, rijêmî Esed lewê hebû. Li çargoşê emnî bû, li Metar bû, li Mişênana hebû. Tiştek tiştek bû navê wê çargoşa emnî bû. Dinya hemî zanîbû bê desthilat bû. Dinya hemî zanîbû ke nikarîbû tişt kiriba. Mebesta hebûna rijêmê jî li wir, ji bo tiştik he bi navê wê ala Sûrî berz be, ji bo tiştik tune bi navê wê çaxê Tirkî ji xwe re kiriba behane û bigota rijêm nemayê ême vam hêriş dikin û Kurd xwe li wir kirine dewletî. Kak Hoşeng, بەڵام گلەیەک لە ئێوە دەکرێت. بۆ نمونە ئێوە دەچن لەگەڵ شام ڕێکەکەون ئەگەر ڕێککەوتنیش نەبێت لێک تێگەیشتنتان هەبووە باشە بەڵام ئامادەنین لەگەڵ لایەنی دیکەی کوردی ڕێک بکەون. زانێ ez ê bira em vêna wilo bi zelalî bêjin û bi mêranî jî em biştexilin ser vê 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 pirsyarê bi taybet yanî ji bo tişt zelal bibe li ber çavê miletê. Mêranî mebestet li çi ye? Mêranî yanî bera tiştê yanî veşartî jî tune bê yanî em biştexilin di vê meseleyê de yanî. Pêwîsta me berî hemû tiştî bi îradak siyasî ev bera zelal be. Û li vir jî ez karim di riya vê qenalê jî yanî pirsyarkê ji ENKS'ê bi xwe bikim yanî. ENKS'ê beşeke ji kalîsyomê ye. Beşeke ji Îtîlafa Niştîmanî ye. Ewan دەڵێن لە مەجبوری چوینە ئەوێ لەبەر ئەوەی ئەوان ئێمەیان قبوڵ نییە ناچارین لایەک هەڵبژێرین. خەم ناکە ئانا مەجبوری نە نا نە تشکی نابێ مەجبوری بوو دەستپێکێ وەختێ دانوستاندن بە ئیتیلافێر بوو بەری ئەم خوا بکشینن پێنج کەسا لەسەر وێ ڕێکەفتنا گەل ئیتیلافێ ئیمزە کرد بوو ئەز یەک ji nav wan me û me zanîbû her xalek ji va xala ji wê rêkeftinê çi ye a di nava wê îtîlafê çêbû. Lê em dîsa dibêjin vêna bidin alî. Yanî pirsyara me ew e. Ew vê heqîqetê nizanin ge ew beşek in ji îtîlaf û ji kalisyomê. Kalisyon û îtîlaf jî em berê zanin parastinek wê hebû, xîtaek wê yî tirkî heyî yanî. Cê wê. Axir dalen êweş غیتایەکی خارجیتان هەیە بۆ نمونە پەکەکەیە ئێوە بەڕێوە ئەبا. ئانا مێ بێن سەر وێ خالێ ژی ئەزێ بێژ. ئەو خیلافە هەیە پەکەکە و تورکیا لێ ناگەڕێن ئێوە ڕێک بکەون. ئەزێ ئانا بێژی ئەزێ ڤەگەرم سەر وێ ژتە ڕوون بکەم بەرە ئایا کێ ئەز ئاڤێ نا ئا ئەنەکەسێ ئەم ببن سەری ئانا ئەگەر ئەنەکەسێ بەریار بدە و بێ ڤا مێ بێن سەر مێسکێ ڕوونێن وێ چلۆ ژ تشتێ ل سەر ئمزە کریye پابەند بوویە بە کالسیۆمێ ر بە ئیتیلافێ ر بوویە divê iltîzamek wê temamî beramberî siyasatê îtîlafê hebe. Ji bo agadarî hêza gina êrişî Til Rifet, Minbic û Şehba û miletê me li wir da kuştin. Beşik ji vê hêzê balê eskerî yê vê îtîlafê yê. Tu jî beşik ji wê îtîlafê yê. Yanî tu bê e yan na. Ewan دەڵێن ئێمە باڵی سەربازی نین، ئێمە باڵی سیاسین، ئێمە هیچ بە هیچ شێوەیەک لەگەڵ ئەوە نین. تشتک تنەی نابێ تو بێژی تو مولتەزمی bi siyasatê wê madam tu حەتا ئەڵێن تەحریر شام لە نێو ئیتیلاف نییە. تەحریر شام ji derve ye ez ne behsa tehrîr dikim. Ez ji te re dibê ê berê xwe dan bi alî Til Rifet û Şehba û Minbic û niha talaniyê dikin û çetetiyê dikin û diziyê بەڵام dikin ئەوان ئەو بەیاننامەی گروپê فەرمیان هەیە ئەڵێ بە هیچ شێوەیەک لەگەڵ ئەوە نین. زانێت سیاسەتێ دە. دەشڵێن ئێمە دەسەڵاتمان بەسەر ئەواندا ناشکێ بۆ ئەوەی بتوانین ڕایان بگرین. کێمانی ez ê rabim helwêstkî xwe yî zelalî beramberî îtîlaf bidim û ez ê bi mûcibê vê helwêsta xwe ez ê beryar bidim ez ê bêvaz xwe ji îtîlaf jî dikişînim ji ber komkujî teğîrekî dîmografî beramberî miletê me di hundirê Rojavayê Kurdistan de dibû ez ê vê helwêstê bidim. Mebestim min xwest ez bigihêm çi? Ge em li ser mêzê rûnên û tu beşik ji wê îtîlafê tu nikaribê rûnê ji ber îtîlaf û li pişt wê Tirkî Ev xweseriya ku li Bakur û Rojhilatê Sûriyê heme heyîn, xweserîk neşer'î ye li cem wa. Hêza Sûriya Demokrat ginha li ser erdê yî li cem wana hêzek tîror e. Wilo lê dinere, îtîlaf wilo lê dinere, Tirkiye wilo lê wilo lê dinere ji bo wilo ser vî asasî hêriş dike. Teyib tu beşik ji vê koalîsyonê ji vê îtîlafê. Ji bo wilo min got pêwîsta me bi çi ye bi îradak siyasî ye. Yanî ew jî dikarin bi vê باشە ئازادی هەنگاوا خۆ بدنێ. ئەو هێرشانە دەڵێن بیانوویەکمان لەدەستە بۆ نمونە تۆ چۆن باسی تورکیا ئەکەی ئەوانیش ڕێک باسی پەکەکە ئەکەن. من خۆشتان لازێ بێم شتە را پەکەکە ژێ ئەڵێن ڕوون بکەم. پەکەکە لێیان ناگەڕێ بە هیچ شێوەیەک ئەوانەی کە لە ڕۆژئاوای کوردستانن لەگەڵ ئەنەکەسە ڕێک بکەون. ئەز شتە را پەکەکە هەتا دوایین لێدوانی تورکیاش ئەوەیە وەزارەتی دەرەوەیان دەڵێن تاوەکو بەرپرسانی ڕۆژئاوای کوردستان خۆیان لە پەکەکە جیا نەکەنەوە ئێمە بە تیرۆرست دەیان بینین. ئانا کە ez ji te re vê jî rûn bikim. Bine hatina PKK dinya hemû zani çi ye. PKK nigê PKK ket hundirê Rojavayê Kurdistanê û cihê xwe girt di wextê DAIŞ de. Ha ji bo şerê DAIŞ. PKK wek felsefe berî DAIŞ jî heye. Divê em cudabûnkê têxin nav felsefê de û cudabûnkê têxin nav girêdanekî udwî di nav te û PKK hebe. Hatina PKK wek ji bo şerê DAIŞ'ê bêguman me bi xêr hatin kir û bi ji mercê şanaziyê bû. Wek çilo pêşmergên pêşmerge jî li Başûrê Kurdistan berê xwe dan Kobanê li cem me jî cê şanaziyê bû wê çaxê. Belam pêşmerge kişanewa. Li her çar perçeyê Kurdistanê. Ana jî şerê DAIŞ jî Piştî ge pkk karê xwe di hundirê Rojavayê Kurdistanê de şerê DAIŞ dikir li bîra me nere berî ez vê bêjim ne bes li Rojavayê Kurdistanê jî li Kerkûk jî kir û li Mexmûr jî kir û li Şingal jî kur li ku komkujî bi serê miletê me hat pkk got cihê me li wir e divê merin parastina miletê xwe bikin. Wê çaxê min got ana jî ji dubare dikim. Başa, başa. Ev xal, ev xale dixwazim bikin ser bisekin, ev xale dixwazim giring e, ez ê bê. Pêm xweş yek ştit pê bilêm. Kerem. Pêm xweş yek ştit pê bilêm. PKK لە شنگال چی ئەکات؟ Ana min ne min ser xal xal min got zê bêm ser ana ez ê Baş e axir na. تۆ باسی ڕۆژاوای کوردستان ئەکەی ئەڵێ هات بۆ شنگال هات بۆ مەخمور هات بۆ کەرکوک ئەوە شوێنی پەکەکە نییە. Me hat bo ne pirsyar min ji bo çi ku mişter got hat ji bo çi? Başa. Şerekî DAIŞ hebû. Başa ey بۆ لێ ناگەڕێن ئەرک. بۆ ئاساییە پەکەکە بێتە ڕۆژئاوای کوردستان بۆ ئاسایی نیە ئەنەکەسە بێت. ئەرکی خۆ یەک گاv gav mêherin. Erkekî xwe yî netewî erkekî xwe yî netewî dibîne ki karibe di ji wextê şerê DAIŞ dibe parastina miletê xwe bike. Ana piştî DAIŞ temam erkê xwe kir li hundirê Rojavayê Kurdistanê û ji bo mêjû jî dibêjim. Min di riya ragihandinkê de jî wê çaxê got. Min got ez vê gotinê ana ez dubare dikim. Min got wextê pkk hat û şer kir Rojavayê Kurdistanê û parastina wî miletî kir beramberî wî DAIŞ'î, gelkî cê şanazê bû, cê hêviyê bû ji cemek Partî Demokratî Kurdistan jî Pêşmergê Başûrê Kurdistanê jî heme hatiba me cê fexrê bal cem e, ne got nû bes pkk bê. Ana girîngî ji me re di vê meselê de belkî hûn agadar bûn ya na divê pkk helwêsta xwe Berêz Mûrad Qereylan bi rengekî eşkere got. Got te hebûna me di hundirê xaka Sûrî de tune. Em hatibûn ji bo şerê DAIŞ'ê û karê me di şerê DAIŞ'ê temam bû. Zane ca em bine ez Tirk ji te re bêjim. Eger em bê Tirkî wilo dibêje Xwedê ez dibê em giş bahana Tirkiya na. Tu li Tirkiye gerê. Ne bahana Kurd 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 xota ev bahana xotan rek nakewin. Ne ev bahana Tirkiye kekê kovan ev bahana Tirkî dibê PKK tê hey. Ka em li vir pirsyarkê bikin. Referandomek li Herêma Kurdistanê çêbû. Şerê wê referandomê gişî kir. PKK li vir hebû. PKK li Hewlêr heye ma. PKK li Duhokê heye, PKK li Baş e Grîman, Grîman. Êran dujminmane, Grîman Tirkiya dujminmane, belam xweman yek nîn. Xwe kêşeke xweman yek. Êsta em giyan çi, em giyan çi xalê, çima em li gel hev rûnayên? Êwe desthilatdar in, dibiya êwe bancî ewan bikin fermon werine Rojavayê Kurdistan, werin bala li gel yektir dabinîşîn, dawakarîtan çi ye, dawakarî ême çi ye? Bine me bang kir, ne carek, ne di car, Ferensî jî agadar in, Emerîkî jî agadar in. Me gotî em hazir in em bên. Heya niha ti hengavê fi'lî ji wa tune bû. Heya vê lehza ez diştexilim. Ma teb'en. Ewan jî qisê pêçewan nakin. Elen ti esta ewan amade nîn bo hiç tiştê. Zane, ca ana çi li pêş dibe em nizanin. Ji ber hîn hewldanên Ferensî hene gelkî dax dikin. Hewldanên Emerîkî heye yanî em nizanin çi dibû çi nabe. Bes ez ji te re bê heya vê dema ez te diştexilin. Tiştekî ti hengavê fi'lî di vî tîcahî tune ye. Lê wextê min terkîz ser mesela îrada siyasî kir û min ser mesela kalisyomê kir, min xwest ez dest xwe deynim ser birînê. Min ji te re got dîs ez dibêjim nikarim bê kalisyom bikin, beşikin jê yanî ana divê ez xwe jê bikişînim û ez dû dibêm rûnêm nikarim yanî îtîlaf jê dibê ser çi esasî tu çûyê tê dan û stendinê ser esaskê bike xwe serî li Ê wan ji diren ême amade in biçîn belam ewan ême qebûl nakin. Na dizanê evaya ne ez mamero ku ji xwe re bi ji xwe re gotina vê jî yanî tişt hene û hêzên navdewletî hene û hazir. Biyanûyan heye bo nimûne alen PKK bi hiç şêweyek rêge nadat ême لەگەڵ ڕۆژاوای کوردستان ڕێک بکەوین. یا تشتێک بۆ نموونە تۆ وتت بۆ شەڕی داعش هاتن کاک هۆزان کاک هۆشەنگ پێم خۆشە ها زۆر شت بە سەراحەت باس بکەین. یعنی ئەمە واقعێکە و ناتوانانی کەس نکۆڵی لێ بکە پەکەکە باڵادەستی هەیە لەسەر لە ڕۆژئاوای کوردستان یعنی ئەوە نکۆڵی لێ ناکرێ باشە ئێوە بۆ ناکە ڕێک بکەون یعنی تۆ تۆ بشڵێ لێنیە ئەو حقیقەتە لێیەتی چۆ خۆت گوتت بۆ شەڕی داعش هاتن کەواتە مادام شەهیدی دایە لەوێ ناشڕات. زانە مەگۆج بۆ شەڕی داعش هاتن. بەڵام ئێستاش لەوێن. نا نا بە ئێستا بێژم چلوێ تشتێک هەیە. هێزی پاراستنی گەل چێ دروستی کرد؟ یەکینەکانی پاراستنی گەل. تشتێک هەیە بران ئاگادار بن نە ئەف خال یانی گەلکی بەهەv tên girêdan û ji hev ferz nabin. Serkirdê nagid hundirê Rojavayê Kurdistanê ne demkê ji dema rast û wek Kurdên Sûrî şoreşek partî Kurdistanî hebû dawa mafê Kurda li Bakurê Kurdistan dikir heq bû. Belê. Wek Kurdên Rojavayê Kurdistan gelek xelkê me, gelek keçên me çûn cihê xwe di nav vê partiyê dîtin û erkekî xwe yî netewî dîtin. Piştî wê vegeriyan cihê xwe, vegeriyan şarê xwe, vegeriyan bajarê xwe, vegeriyan welatê xwe, xwedî nasnama Sûrî ne, xwedî hewiya Sûrî ne. Hatine ê karê xwe yê eskerî dike, ê karê xwe yê siyasî dike. Ev nayê vê wata gi rebtkî wî idwî bi pkk heye. Lê divên cuda bikin. Min derbadî got. Li Qamişlo, li Sûrî, li Pakistan jî heyî dibê baweriya min felsefa Berêz Abdullah Ocalan tê ma sûcê min e ma. Mesîhî jî heyî li cem me dibê baweriya min felsefa Abdullah Ocalan tê ma ma sûcê min e. Divê ferq di nav felsefê de hebe û di nav terabutekî udwî bi pkk re hebe. Kak Hoşan. Ev terabuta udwî. Kak Hoşan tu qenaetet heye pkk karîgerî li ser Rojavayê Kurdistan nebê? Ya wek hêzekî Kurd wek hêzekî Kurdistanî ana em behsa Başûrê Kurdistan bikin. Yanî tu ji kê re bêjî tu bê ena wek hêzek bêguman Partî Demokratî Kurdistan bandorek heye. Bêguman PKK xwedî bandorek heye lê ne bandora em bê terabitik wî udwî heye. Girêdayî pê bi temam hema çi beryara ji Qendîl bê divê di Rojavayê Kurdistanê bicî. Ne bi vî rengî ye yanî. Çi pez lê nabê? Na ne bi vî rengî. Yanî êsta berez Cemîl Bayik her birgarêk bida li ser Rojavayê Kurdistanê û pêwê pabend nabin. Vat li gor li gor lêdwana Cemîl li gor lêdwana Berêz Murad Qereylan jî da diyar veger lêdwanê wî kem jî veger diyar dehê derba wî dehê derba wî wek kesayetiya Berêz Murad Qereylan ser ragiyandina jî gotî gotî alayê me PKK pêwîst nake milet hildi me negotî ji kesî hildi. Miletik ana dikare ji kesî re bê çima vê. Bawer bike kak Hoşa. Min qenaetim bo ştane nayê. Kak Hovan, ez te bêjim. Şteke wazih e, zor wazih e. Yani بە قسەکردن ناتوانانی قەناعەت بە خەڵک بکەیت. مەبەستم لە بەڕێزتان نییە، مەبەستم بەڕێز موراد قەرەیلانە. یعنی ئەوە ڕاستیەک هەیە لە ڕۆژئاوای کوردستانە. پێویستە یعنی ئەوە لە بەرچاو بگیرێ کە ئێستا داواکاریەکە ئەوەیە پەکەکە خۆی لە ڕۆژئاوای کوردستان جیا بکاتەوە. خۆ کشاندی پەکەکە بەری خۆش ڕۆژاوای کشا کشاندی لێدوانا وی ژی ئیرۆ ئەشکەرە بوو دۆدا گو ئەم di hundirê ڕۆژاوای کوردستان de tune ne. Emerîkî jî agadarin, Ferensî jî agadarin ki çi hengav berî du sal û sê sal û çar sal hatî yanî pêwîst nake em bî ew hengav çi bû ne çi bûn yanî hêzê navdewletî agadar bûn. Rismekani berêz Ocalan li Rojavayê Kurdistan hildidirê. Ê îca kesek bo bi xwe hilde ev ev gotin di wextê xwe tê bîra min ji bo ji bo nûnera Yektiya Îtîhad Ewropî jî got li wê çaxê min got ev resmik e min got 100,000 200,000 nîv melyon sûretê berêz Abdullah Ocalan li Belcîka û Broksel û Emerîka û li Ferensa û li Ewropa gişî berz dibin got çima hûn danaxin? Tu nikarî ji miletkî bê ra resim dax. Anam kesî zanê Abdullah Ocalan, rehmetiyê Berzanî ev remzin remzin sumbilin Kurd tu nikarî bê bi destê xelkê bigire bê ra va sumbila hilnetiya berznek ne bi destê me mam kani ji milet re bê hilnetê. Baş êste çareser çi ye û beniyazî çîn? Çareser niha heya bê wextê wek min got deqt heye em bi hêvî ne. Deçine Dîmeşq? Em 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 dîsim dibê bi hêvînê bi em bê rûnên û va riya qenala we jî dibêjim rojik mêjûyî divê ev roja mêjûyî ev qonaxe mêjûyî wek kurd em qazanc bikin divê ev xîlafatê di nav me de hebin em bidin alî deynin teref qaxetin kurd xurt niha Êwe amaden bîdene layek? Amaden û qaxetin xurt destê me de û karin jê bi hev re fêde bikin. Êsta amaden êsta êsta amaden ligel enekese dabinîşin? Amade nû me berî ana gotiye pêwîst divê her kesek ji terefê xwe tenazulîkê bike, her kesek ji terefê xwe tenazulîkê bike ana pêwîsta wê ye. Qaxezên zani kekê kovan ana qaxetin xurt destê me de heyî dindirê rojava gerek em giş jê qazanc bikin. Ana cografîk heyî tu bê eya na di bin kontrola te de yî. 60 70 80 Taze li destan biçe îstîfadeyî niye. Taze rêk bikewin rêk nekewin hiç îstîfadeyî niye. 70 80 not ji sed ji te aboriya Sûrî na di bin kontrola te de yî. Nêzîka 100,000 çekdar tu bê eya na qaxezik fişar e. Muesesatin îdarî kêm zêde heye ew fişar e. Amaden amaden êwe tenazul bikin bo ewey bes Rojavayê Kurdistan parêzraw bê. Çi tiştê têkeve xizmeta bêguman miletê me û xelkê me û parastina Rojava bi bêguman em ê pê re bin. Amaden. Nizîkbûneweyek heye? Yani li gor tiştê ez dibînim heya niha yani îcabî ye yani ez nabînim tiştê selbî Çunke kak Hoşeng پێم خۆشە شتێکت پێ بڵێم ئەو بەڕێوەبەرایەتی خۆسەرە هەر چ ناوێکی لێ ئەنێی باشە چونکە ئێوە باڵی سەربازی و سیاسیتان هەیە ناویان لێکتری جیاوازە بینیتان لە دێرەزوور چی ڕوویدا عەڕەبەکان هەموو لە ئێوە جیابوونەوە باشە یعنی چاوەڕێ ئەو بکەن لە شوێنی تریش ئەمە ڕووبدا بەڵام هیچ نەبێگە کورد با لەگەڵ ئێوە با لەوانەیە ئەمە ڕووی نەدابا باشە لەوانەیە ئێستا ئەنە کەسە لەگەڵ ئێوە با لەوانەیە ئەوە ڕووی نەدابا باشە جا بۆیە ئێوە بە نیازن ئەم شتانە بکەن؟ زانێ ئادێرا زۆرێ و تشت الجەمە بەلگە هەنە یعنی بەلگە حازرن و ئەو بەلگە گیان جێن هێزن. Navdewletî jî bi dîkomênt yanî çi li Dêra Zorê bû, çûn pêwendî hat, perê gihatin dan û çilo çek hildan û heya çatê wa li ser çatê çilo jev re nivîsandin û kopî ji wa çata bû wek belge jî giya ber dest û giya wa yanî. Berî ana rijêm jî muhawele kir di riya destên xwe yî emnî û îstixbaratî ge fitnê di wê mentiqê de ava bike. Mixabin vê fetra Ha jî yanî xwestin di mentiqa Reqa û Dêra Zorê vî tiştî hinek destên herêmî berçav in kînî yanî xwestin wilo bikin. Ez gava dibê bi belge ez bê hemî tişt li cem me yî û giyayê cê kesê pêwendîdar dîne û ev heqîqet û ev rastî dîne. Ana bêguman ez ji te re dibêjim ez dîsa dubare dikim. Bera nimûna Herêma Kurdistanê li ber çavê me be. Ez berdewam vê dibêjim. Kurd gi yek bû çû Bexdê tezkeftin bû. Kurd gi Ne yek bû perçekirî bi ca wextê xwe çû Bexdê jî marûfî destkeftinê Kurda çibûn lê gava yek bûn, yek reng bûn, yek deng bûn destkeftinê meztir tanîn. Ana jî ji me dindirê Rojavayê Kurdistanê. Em wek Kurd berê xwe bidin Şamê, bêguman em ê bi quwettir bin li ser astê nav xwe, em ê bi quwettir bin li ser astê herêmî, em ê bi quwettir bin li ser astê navdewletî. ئەمڕۆکە بەرنامەکە تۆمارەکەین ڕۆژی ئاڵای کوردستانە. لای ئێوەش ئەو ئاڵای ئێمە پیرۆزە؟ بێ گومان li cem me alayê Kurdistan ew jî em dibînin alayekê cê rêzê yê cê îhtîramê ji ber ew ala bê guman û bê şek wa nebûye ew ala jê hatî bi xwînê şehîda û bi xwînê pêşmerga ew ala çêbûye bê guman rêza wê li cem me heye çawa. سوپاس بۆ بەڕێز هۆشەنگ دەروێش نوێنەری ئەنجومەنی سوریای دیموکرات کە لەگەڵمان بووی زۆر سوپاس. گەلەک سوپاس. سوپاس بۆ ئێوەش کە بینەرمان بوون تا بەرنامەیەکی تر هەر لە خۆشیدا بن.